Samî Tan zimanzan li Amedê li gel me ye. Kek Samî dema baş be civîna îro ya Komîsyona Ziman û Çand û Huner ya Dem Partiyê de ez bawer im cenabê we jî tê de amade bûn ya li gel saziyên ziman. Çi pêşniyarên saziyan yan zimanzanên weke we li ser ziman û kar û xebata bo ziman hebû? Belê, ez jî temaşevanê we bînerê we silav dikim. Yani tiştê ku tê xwestin a rast dîtinê hevpar in bi gelemperî tê xwestin ku zimanê Kurdî astengî li ber zimanê Kurdî ken di kospên li ber zimanê Kurdî bên rakirin bi taybetî di asta zagonî û makezagonî de em bêjin. Di wî war de sazî pêşniyarê xwe dibêjin û dibêjin ji bo ku zimanek bijî jî divê bibe xwedî statuyê û bibe zimanê perwerdehiyê û di hemî qadên jiyanê de bi avayekî azad were bikaranîn. Yanî tê gotin ku madem em di nava vê em bêjin avakirina komelê de wekî avakar em bêjin hêmaneke avakar tên pênasekirin nexwe divê zimanê me jî xwediyê wê wekheviyê û yeksaniyê be bi zimanê tirkî re. Eger tirka çi maf hebin, zimanê tirkî çi maf hebin, divê zimanê kurdî jî ew maf hebin. Wekî gavê pratîk jî belê. Belê kerem ke, kerem ke. Wekî gavê pratîk jî tê xwestin ku bi taybetî hem di asta zagonên netewî hem jî yê navneteweyî de bi taybetî ev rezervên ku Tirkiye daniye ser em bêjin hevpeymanê navneteweyî yê ku pêşî li zimanê Kurdî, perwerdeya Kurdî, mafê zarokê Kurdî digire, ev astengî rabin em bêjin. Qanûnên navneteweyî jî di vî warî de bên em bêjin bi cî anîn, pêdiviyê wan bên bi cî anîn û di ewê de jî ji bo azadiya mafê zimanê Kurdî jî divê rê bê xweşkirin em bêjin. Dê baş e Gek Samî. Xatûn Meral Daniş Beştaş jî behsa nerîna dewletê li hemberî zimanê Kurdî kir. Hûn dizanin yanî dibêje TRT-yeka me Kurdî heye, beşa Kurdî heye li zankoyê, bijarde dersa bijarde heye. Dibê evna bes in. Behsa statûya Kurdî jî nake. Li hemberî vê besbûna dewletê çi ji destê we weke saziyên ziman, weke zimanzan tê li Bakurê Kurdistanê ku bikaribin asta zimanê Kurdî gele gelekî pêş de bibin? Belê, li vê derê tabî du aliyê meselê hene. Aliyek yê ku dewletê eleqedar dike û têkoşîna Kurda ya ji bo statuyekê bi dest bixe û mafê xwe yê rewa yê demokratîk bi dest bixe. Aliyek jî Kurda bi xwe eleqedar dike ku xwe di vî warî de bi rêxistin bikin, bi sazî bikin em bêjin û xwe bibe xwedî bernameyek bi rêk û pêk bin, bernamerêziyê bikin, plansaziyekê çêkin û li gorî wê xebatê xwe bidomînin. Yanî hin tişt bi demê re divê bên guhartin. Mesela ev tiştê ku dibêje mesela zîhniyetê ye, mesela aqliyetê ye. Yanî aqliyeta Tirkan ya jî aqliyeta serdest ya Tirkiyeyê ya rayedarên Tirkiyeyê ev e ku yanî tenê em bêjin televîzyonek û dersên vebijêrkî ya jî hilbijêrî ji bo Kurdan bes e têrê dike. Lê ev rastî ne wisa ye em bêjin. Di qadê de jî xebatê ku hatine kirin nîşan didin ku yanî ji ber vê van pend kend û kospên li ber zimanê Kurdî, qedexekirinan, astengiyan em bêjin û nebûna perwerdehiyê, nebûna statuyê zimanê Kurdî îro ketiye rewşek gelek xirab. Yanî li ser zimanê Kurdî plansaziyekî qirkirinê hatiye meşandin. Divê em yani em ji vê re karin bêjin linguicide. Em bêjin tiştekî bi vî rengî hatiye meşandin. Yani li aliyekî em bêjin zimanê Tirkî hatiye bilindkirin, berz û bilindkirin, hem statuya wî hem prestîja wî hatiye berz û bilindkirin, pêşî rê lê hatiye xweşkirin, hemî derfet ji bo wî zimanî hatine terxankirin. Ji bo Kurdî jî ziman wekî zimanekî em bêjin ne, sembola nezanî, remz û sembola nezanî û xizanî hatiye destnîşankirin. Ya jî wisa di dilê û mejiyê mirova de hatiye bicîkirin. Divê ev zîhniyet bê guhertin, ji bo vê jî têkoşînek lazim e û her wihê divê ji bo vê jî Kurd bi xwe pêşî şikestina ku di vî warî de xwarine ji ser xwe bavêjin em bêjin xwe di vî warî de bibin xweş hişmendiyekî zelal biryardar tev bigerine bêjin xwe di vî warî de bi rêxistin bikin. Yanî ji xwe, ji derdora xwe, ji malbata xwe dest pê bikin. Ev aliyê Kurdan e. Gelek tişt divê de facto yanî di fîyaliyetê de werin çêkirin û li ser dewletê werin ferzkirin em bêjin. Baş e kek Samî. Zemanekî li Bakur li Bakur her kes zane yanî cinosayda ziman hebû. Zarokê nediwîrî li mala xwe de jî biaxive çunkî dihate xapandin ku alelsas guhdarî dikin. Lê niha tiştekî wisa tinî ne. We behsa malbatê kir ez dixwazim vê yekê bêjim. Niha malbat hene hîna jî naxwaze mala xwe de zarok kurdî hîn bibe yan zarok kurdî biaxive. Ev zihniyeta yan ev psîkolojiya bindestiyê xwe piçûk dîtinê ev ê çawa rabe? Yanî xebat ser vê dibê çawa be? Ev wekî min gotî me qala mesela plansaziyekî qirkirina ziman kir li hemberî wê plansaziyekî zindîkirin û geşkirina zimanê kurdî dibê me bê meşandin. Di vî war de jî saziyê kurd, rewşenbîrên kurd, em bêjin partiyê kurdan divê pêşengiyê bikin û dikarin vî di wî war de gel hişyar bikin, hişmendiyekî taybet bidin kurda. Yanî rewş Belkî wekî berê ew nîne diguhere lê hêdî hêdî diguhere û ev tiştê ku hûn dibêjin jî yani ew hişmendiya ku zimanê xwe biçûk dibîne zimanê xwe direve zimanê xwe yanî paşeroja xwe di zimanê xwe de nabîne em bêjin zarokê xwe bi wî zimanî perwerde nake zimanê xwe bêkêr dimîne dibîne em bêjin ew hişmendî jî wê bi têkoşînekê wê bi xebatekê domdar û plansaziyekê rêk û pêk bê ji holê bê rakirinê. Yanî vê yekê jî Kurd bi xwe dikarin bikin. Rast e. Kek Samî di nav vê plansaziyê de meselen em meselen weke her kesê ku zimanê duwem hîm dibe tenê xwendinayê nîne. Bi rêka sînemayê ye yanî meselen duble ye yan bêjin bi rêka muzîka wî zimanî ye hêdî hêdî ew hez ziman pêş dikeve. Ji bo zimanê Kurdî hûn bo me behsa rola sînemayê bikin, sînema Kurdî bi dublajê, behsa hunermendan, guhdarîkirin bi zimanê Kurdî, stranên Kurdî, behsa ragihandina Kurdî. Yanî rolê ku dikeve ser vana çi ye? Bêyî ku zarok hest pê bike waya zimanekî dinê hîm dibe weke zimanê Kurdî. Belê yani dema min rêxistinkirin got hemî qada sivîl hemî qadên jiyanê divê bibin Kurdî ji bo wê jî tabî helbet hunera Kurdî em bêjin sînemaya Kurdî ragihandin û di vî war de divê weşangerî di vî war de yê hevgirtinek divê hebe di nav Kurda de yanî û wekî toreke giştî ya em bêjin çand û zimanê Kurdî divê bê avakirin xebatek di vî war de Bê meşandin di vî warê de jî pêşengiyê saziyê me, partiyê me yê sivîl û demokratîk dikarin bikin. Warê aborî de em bêjin ew çêke û di vî warê de dikarin piştgiriyê ji parçeyê din yê Kurdistan hem piştgiriya wan bikin hem jî piştgiriyê ji wan jî bigirin em bêjin. Yani ji Başûr jî ji Rojhilat jî ji Rojava jî dikarin hevgirtinek di nav hevgirtinek giştî ya Kurdistanî jî dikarin pêk bînin em bêjin. Yani di vî warê de Biryar biryara Kurdan e, biryar biryara em bêjin kesê ku xwedî ramanekê ne, xwedî îdayekê ne di vî warî de em bêjin ma bar dikeve ser milê wan. Û li aliyekî jî tabî ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê bibe xwedî statû û zimanê hişmendiya Tirkan jî ya di warê zimanê Kurdî de bê guhertin em bêjin ya jî di warê zimanê din de bê guhertin xebatek têkoşînek bê meşandin em bêjin ye. Xebatek sivîl û demokratîk divê bê meşandin. Bel. Gela spas kim kek Samî li gel me bûyî, spas bo birêz Sabîtan zimanzan li Amedê li gel me bû. Her bijî.